Li vêrê peyv xudan hêzeka bê sinor in. Li vêrê riste rêkeka nû çêdikin û rêk dibine amraz ji bo gihiştin bi ramana jiyanê. Werin da pêkve hizrên xwe bikeyne serbaz û taca desthilatdariyê pêşkêşî peyvan bikeyn. Peyv, riste, raman. Ev e hawkêşa rastiyê ye. Werin peyvan bikeyne desthilatdar da ku rastî berhemê me bît. Silav û rêz, hêvîdar im hin kemît baş bin. Dubare xêr bihên ji bo bernameyê Desthelata Peyvan. Bi rastî gelek cara demê em êk êke bajêrên Kurdistanê diçîn her çar parçe. Em dimînîn bajêrek nîne ku hêma kesekî mezin û diyar Di edebiyatê de çi hozan bît, çi roman bît, çi çîrok bît hetmen yê tê de hey. Wextê navê Bakurî dihê tizra me bû. Xanî, Cizîrî, Feqiyê Teyran, Eliyê Herîrî, Rojava jî, Cigerxîn, gelekên dî. Tîrêj, Rojhelat Qane Merîwanî, Hejarê Mukriyanî. Li Başûr jî Gelek hozanvan dihêne dîtin. Çê kirmanciya serî, çê kirmanciya xarê. Vêca me divêt ev rûke sebaret yek ji diyartirîn hozanvanên kirmanciya xarê biaxivîn ku ew jî Nalî ye. Nalî navê yê dirust Mala Xidir Ehmedê Şaweysê Mîkaîlî ye ku li deşta Şarezûrê her wek me gotî li gundê Xakûxol ji dayik bûye. Belê sebaret sala jidayikbûna wî wekî hemî hozanvanên diyên wî serdemî temûmijiyek dihête dîtin anku şiklekî taybet em neşîn bêjîn Nalî li filan salê ji dayik bûye. Bo nimûne Mihemed Emînê Zekî Beg dibêjît li sala 1800 ê ji dayik bûye û gelek vekolerê dî jî digel vê salê êk in, kok in. Belê gelek vekolerên dî bo nimûne Elaeddînê Sucadî yê hatî wî jî belgeyên xwe yên înay, belgeyên mêjûyê înay bi piştbestin bi wa belga dibêjît Nalî Li sala 1797 yê ji dayik bû. Anku ew sala ku ew dibêjît digel ew sala ku Mihemed Emîn Zekî Beg dibêjît sê sala ferq e. Mihemed Emîn Zekî Beg dibêjît 1800 ê, Elaedîn Sucadî dibêjît 1797. Belê bi şiklekî giştî pitiriya vekulera li ser vê çendê kok in ku nêzîkî 56, 57 yan 58 salî di vê emrê de yê jiyayî. Anku negihiştiye emrê 60 saliyê. Belê Doktor Hêmin Umer Xuşnaw dihêt vekolînekê diket sebaret vê çendê kanalî çend jiyaye. Bi piştbestin û mifawelgirtin ji hozanên nalî bi xwe. Bo nimûne eger em sehkeyê nika balgeyên Doktor Hêmin Umer Xoşnawî çi ye, hindek balgeyên serincrakêş in ku şên bêjim mirov pêrazî dibît. Bo nimûne Dibêjîtin Doktor Hêmin, dibêjîtin dûmahîk hozana ku nalî nivîsî, dibêjît min pîrim û fanî. Min pîrim û fanî. Dibêjît lojîk qebîl naket kesek di emrê 56 salî yan 57 saliyê bêjît min pîrim û fanî. Pîrbûn û fanîbûna mirovî, wextê ev peyve dihêt hizra mirovî bo emrê 70 saliyê, 75 saliyê kêm û zêde di wan emran de diçît. Bi rastî 56 heft salî emrek nîne ku mirov bêjît ev kese yê pîr e. Yan jî dibêjît Nalî dibêjît ey taze ciwan di êk ji hozanên xwe de li dûmahiyên emrê xwe dibêjît ey taze ciwan pîr im û uftade û kewtûm. Dibêjît yanî ev wesfên ku Nalî dide te xwe pîr im û uftade yanî keftî û kewtûm ev wesfe yê emrê 57 saliyê nîne. Vêca ji ber vê çendê Doktor Hêmin bawerî vê çendê heye ku emrê Nalî 60 salî yê derbas kirî. Helbet Nalî wekî hemî hozanvanên diyên Kurd gelek ciha geriyaye. Ji bajêrekî bo bajêrekî dî, heta ji welatekî bo welatekî dî yê çûy. Em dibînîn Nalî di emrê 25 saliyê de seredana Mekkeyê diket, heca ferz bi cih diînît. Belê piştî hingî berev Şamê diçît. Wextê diçîte Şamê, mîrnişîna Baban ku di serdemê Nalî de mîrnişîna Baban deselatdariyê li Şarezûr dikir, ji nav diçît. Her ji ber vê çendê Salim ku wizanvanekî diyar yê wî serdemî bû û peywendiyeke baş, peywendiyeke hevalîniyê bihêz digel Nalî hebû, wizanekê bi firê diket. Dibêjî tê nehê Silêmaniyê baredox dirust nîne. Baredox yê guncayî nîne. Li virê de Nalî çi diket? Nalî berev Istenbolê diçît. Li Istenbolê Digel Silêman Paşayê Baban dimînît. Wesa diyar e ku peywendiyên Nalî û Silêman Paşayê Baban jî gelek bihêz in. Heta wî radeyê Nalî hûzan yê bo Silêman Paşayê Baban yê nivîsî. Bo nimûne demê dibêjît, Hudhudî dil, hepsî Belqîsî, sebayî dîwe yeqîn, xwî kedamengîrî şahî Asefî Sanî dekat. Asefî Sanî, Asefê êkê wesa diyar amaje bi Silêman pêxemberî didet ku wezîrek hebû bi navê Asef. Vêca ev Asefê Sanî amaje ye ku Nalî daye pal Silêman Paşayê Baban. Asefê êkê Asefil Ewel Silêman pêxember e û di hozanê de li vêrê nasnavê Asefê Sanî yê bikarînay ku amaje bi Silêman Paşayê Baban. Helbet Nalî jî wekî pitiriya hozanvanên Kurd şên bêjim di buwarên cêwaz da hozan nivîsîne, buwarê irfanî, buwarê wesf û senaya Pêxemberê Xwedê Muhammed silavên Xwedê ser bin gelekê nivîsî. Heta şên bêjim buwarên evînî jî Yê dinivîsî, Li bêrê min divêt dûmahîk bi bernameyê bînim bi êk ji hûzanên diyar û bi rastî bi lezetên hûzanvanê mezin Nalî. Bulbulî teb'im ewa dîsan sena xanî deka. Nuktesencî û bezlegûyî û emberefşanî deka. Her kesê, her kesê îzharî danayî bikat û meqsedî xudpesendî bê yeqîn îzharî nadanî deka. Xerqepoşê keydepoşê cewherî zatî emin bê tenê û cîlwey bezûştî xwî bi uryanî deka. Zabîtey teb'im siware îdîay şahî heye. Zabîtey teb'im siware îdîay şahî heye. Muhteşem dîwane da way textî xaqanî deka. Şahîdî fikrim ke bête cîlwegahî dulberî, Şahî Xusrew ruhî şîrînî be qurbanî deka. Nûkî xamey min ke bête me'na arayî kemal, Nûkî xamey min ke bête me'na arayî kemal xet be xet îzharî neqşî sûretî manî deka. Xatirêkî şox û xoş û Xatirêkî şox û xoş û bêxem û cem'im hebû Êste bo zulfî kesê meşqî perîşanî deka. Xud xudî dil hepsî Belqîsî sebay dîwe yeqîn Xwî ke damengêrî şahî Asefî sanî deka. Ew kese tehdîsî nî'met bê murad û metlebî Mislî nalî îmtîsalî emrî Yezdanî deka. Heta xelekeka dî ji bernameyê Desthilata Peyvan her şad û bextewer bin. Li vêrê peyv xudan hêzeka bêsinor in. Li vêrê riste rêkeka nû çêdikin û rêk dibine amraz ji bo gihiştin bi ramana jiyanê. Werin da pêkve hizrên xwe bikeyne serbaz û taca desthilatdariyê pêşkêşî peyvan bikeyn. Peyv, riste, raman. Ev e hawkêşa rastiyê ye. Werin peyvan bikeyne desthilatdar da ku rastî berhemê me bît.